Wezîrê Derve yê rejîma Esed Welîd El Muellîm ragihand ku welatê wî bi dubare kontrolkirina deverên rojhilatê Çemê Firatê de piştî çareserkirina doseya Idlibê de rijd e û tekez kir ku tu federaliyê napejirînin û divê kesên xwe bi Amerîka ve girê dayîne ji xewn û xeyala xwe derkevin. Li beramber de berpirsên MSD'ê daxuyaniyên Muellîm red kirin û tekezî li ser berdewamiya têkilî û peywendiyan bi hêzên Emrîkî re kirin. Ji aliyê xwe ve Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsyê, Emêrka bi kar ji bo damezrandina keyaneke Kurdî li rojhilatê Çemê Feratê de tometbar kir. Her di vê derbarê de siyasetmedarên Kurd û pisporên leşkerî nerînên cuda cuda derbarê çarenivîsa Çemê Firatê de dane xuyakirin. Nafih Ebdullah endamê Komîta Navandî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji malpara PDK-Sê re ragihand ku Emêrka kar ji bo sê armancan dike, şerê terorê û bi taybet DAIŞ'ê û derketina Êran û milîsên bi ser ve û dîtina çareyeke siyasî ji bo krîza Sûriyê re. Derbarê gefên Tirkiyê Ebdullah got ku Tirkiye gefan bi tenê li keyaneke Kurdî dike. كان اعتقد يرونون في الكرد كحليف استراتيجي وورد هذا. Di dema beşdariyê di bernameya El Erebî, Ebdulbasit Hemo cîgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ragihand ku Kurd hevpeymanên Amerîka ne û berpirsên Amerîkî nexasim Trump amaje bi wê yekê kirine û Amerîka dest ji Kurdan bernade û li gor berjewendiyên xwe kar dike. Ji aliyê leşkerî ve bi PYD'ê re ye lê di warê siyasî de bi Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyeyê re kar dike. Tiştê Amerîkiyan qet ti caran ti berpirsên Amerîkî ev behsa vê yekê nekirine ku ew dixwazin dewleteke biçûk wek Rûsya dibêje wek Sergey Lavrov. Derbarê daxuyaniyên Rûsyê û tometkirina wê ji Amerîkê re ku kar ji bo keyaneke Kurdî dike, rojnamevan Salih Demîcer tekez kir ku berpirsên Amerîkî tu carî ew yek gengeşe nekirine. Û gefên Tirkiyê ne peyamek e lê belê planek e dixwaze cîbicî bike û ew nikare derbasî rojhilatê Çemê Firatê bibe eger rêkeftinên nû neyên îmzekirin. Dimîcer behsa çûna hêzên pêşmergeyên roj kir ku kesên li ser erdê kar dikin hîn tu garantî nestandine û rola wan di pêşerojê de nediyar e û çûna pêşmergeyên roj bi rêkeftinan ve girêdayî ye. Malpera fermî ya Partiya Demokrata Kurdistanê beşê Latînî daxuyaniya Emîdê ji Qesedê veqetiyayî Husemidîn Ewak belav kiriye û dibêje hebûna Qesedê bi hebûna DAIŞ'ê ve girêdayî ye û bi dawîbûna DAIŞ'ê dê rola Qesedê jî bi dawî were û ew alîkarî dê werin birîn. Dixwaze Efrîn parçek bê ji Rojhilatî Furatê û di wê rê ve xwe bigihîne ser Behra Spî. Ev hê plan cem Amerîkiya heye. Ji aliyê xwe ve siyasetmedarê Kurd Mehmûd Ebas di dema beşdariyê di bultena ARKê de got ku mijara çûna Amerîka ta Deryaya Spî di rêya Efrînê re hîn li ser maseya wê ye û ew kar ji bo wê yekê dike. Li aliyekî din endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê Elî Muslim ragihand ku têkiliyên Amerîkî û Tirkî berev erênî ve diçe û bi taybet piştî îmzakirina rêkeftina siyasî ya navbera Trump û Erdogan de ku li gor wê yekê qisê Amerîkî Bronson serbest hate berdan. Gefên Tirkiye û rejîma Sûriyê û rojtbûna Amerîka ji mana rojhilatê Çemê Firatê de û dubara dirustbûna sînaryoya Efrînê li wan deran û damezrandina keyaneke Kurdî li bin siya rêveberiya Kurdî Kurdî yan Kurdî Amerîkî herwiha sînaryoya rêveberiyeke hevbeş di navbera Mesedê û rejîmê de û çûna hêzên pêşmergeyên roj bersiva wan pirsan dê di rojên bê de eşkere û zelal bibin.